Ez Ebdulcelîl Şêx Cemal Se'dî ez ji Dirbêsiyê me. Karê me hilaqî ye, berberî. Em ev mehel çêbûyî sala 57 de. Berî wê yek mesîhî tê de bû, navî wî Se'do bû û du wî layî wî ya mêm bû. Heta sala 79 bû. Jê pê ve rehmetiyê bavê min kirî mihel. Ew jî berber bû û ez bin destî wî şixulîm û ez elimîm. Sala 92 da min stîlam kir, ev 28 sal heta ana ez karê berberiyê dikim de ev mihel de. Û ev mihel de herî kevn e li Dirbêsiyê sala 57 de kes neketiye xeyrî berbera hilaq. Berê kar çawa dikirin? Gûzan hebû, sabûn hebû, ne wekana macûnê bû. Berê mekîne tune bûn, mekînê desta bû. Ana bû ne giş kehreba. Pir tişt hene tewirîne ana. Berê alem porê xwe diqusandin, ne wekana. Cîlê ana nuh derketî giş qisê hedîs dixwazin û yanê tiştna tewirîne. Û berê jî qusandin giş pişeh û miqesê bû. Ana tewiriyê qesed bûne çi mekîne û modêla dixwazin. Yanî her cîlek ditewire ji berê pirtir. Ev qesda wan tetewir e yanî. Û ev mihel kevn e yanî ehlê ji Dirbêsiyê giş gundê Dirbêsiyê hatin û porê xwe li ev mihel kur kirine. Tu dibîne ê mirine çûne rehma Xwedê li wan bê zarokê wan derketin û zarokê zarokê wan. Yanî ev 60 sal zêde 60 65 sal cihê helaqiyê yanî kes nemayî ji li ev welat illa hatiye ev mihel leno ev mihel herî kevne li Dirbêsiyê. Berê jî alem gûzan îstîmal dikirin şefre tune bû lê dixistin ser qişat jêr digotin û mekîne ê yedewî bû û bûmqesê bû. Ana îja mûz tewirî bûyî şefre dikevê û dizebite û mekîne jî sê çar no'an e. Evana giş îstîmal dibin ji bo pasitî, ji bo zewalifa, ji bo por, jor. Ê îja tetewurat çêbûye hepkî di hlaqa de li cem me. Ê idê giş diaqimandin. Yanî çawa diaqilandin? Spîrto danîn û agir pê vê dixistin. Idda hlaqiyê giş diaqimandin. Bi îtîbar ino gwîzan bû û miqes bû. Ana idda hlaqiyê diaqime bi tiştna. Hene pir mewadê sihî hene seydelî am tînin. Ew jî em giş dicemihînin û em idda xwe giş paqij dikin. Û elhemdulillah yanî alem ji me razî ne. Elhemdulillah em li Dirbêsiyê aîş in û em dişuxulin û alem giş dişuxulin. Û zimnê wê hilaqa, hilaqa mirtah in. Ana ê me li Dirbêsiyê em giş wek malek in elhemdulillah. Ê me ez li vir şuxulîm 28 sal ez karê hilaqiyê dikim. Min pir hilaq cem xwe xericand ana li Ewropa ne, Libnanê hene. Elhemdulillah û em giş mirtah in. Em hêvî bin ino beledê me bi xêr û selamet bimîne. Yanî tiştek te'del me neyê. Û ev elhemdulillah û saeta we xweş be.